Carek din gazinên welatiyan ketin ser kertê saxlemiyê û dibêjin neştergeriyên wan tên gîrokirin. Saxo min emeliya hey. Em ku ez bêm serê xwe nivîsim bêjim du heyva seye baş du heyva seye tu zan ez dê mirim dê mînim nexweşim tu zan emela min dê xwe çilê dê. Ha keng misteşfeye? Misteşfeya hûniye. Niştegerî nîne, xedemat nîye, tiştek nîye. Bi rastî bi xwe re ya min hindî mehelek hebît xestê emeliyat nayne kirin. Ji bilî gîrobûna neştergeriyan, ev sê heftîne bi sedemê nebûn yan jî hazirnebûna nûjdaran, neştergerî li Nexweşxana Gulan ya Giştî li Akrê nahêne encamdan ê bi hêceta nebûna nûjdarên madê sirker. Me ik orîşo hey ewîş ke doktorê sirkirine me hint nîne yê zûr. Me çar ewê dîkê heyn, me çar holêt niştergeriyê heyn. Yanî çar holêt niştergeriyê rastî pê lazim e me du doktorê sirkirine hebin do bişên rêve bin. Gel în'aşê rastî ev eded ewê nûke me hey haliyan yê du doktorê fermî noyê te îstî'ab kirin ke meselen bişên du xestexana rêve bin li holatê tari û holatê yê ke yê barit. Harîkarê rêveberê nexweşxanê dibêje, Me daxwaza nûjdarên taybetmend kiriye di wî warî de û sedemî ji bo nebûna nûjdaran vedigerîne. Ew nûjdar dikare tensîbkirin bo me du li wan nûjdara zivrîne ve bo ser karê xwe li ser seha mîsêl. Li ber hindê kêmasî çêbû peyda bû li nûjdarê di sirkirinê de. Em neçar bûn ku neştergeriya nexweşxana Golan rawestînîn. Daxwazî li cihetê şole ji hema kiriye. We me nivîsar bi resmî daye Rêveberiya Saxlemiya Akrê û wan ji rêka xwe re nivîsar da Rêveberiya Saxlemiya Giştî li Mihafaza Duhokê bo xatirandê ku vê arîşê çareser bike. Karmendekê din bersiva îdareya nexweşxanê dide û dibêje, Nûjdar hene û xwarin û vexwarina wan li ser saxlemiyê ye, lê ji bo neştergeriyan berhev nîne. Rêveberiya Saxlemiya Akrê Ca ez nizanim ku sebeb çi ye meselen texdîr nayê te dan aya ke mawadê texdîrê niye yan jî het diktor şûl nakin dibêjin em tensîb în madem tensîb in li vê menteqê ser çawa bila dewama xwe bikin eger ne pa dil Akrê çi kin xanî û xwarin û vexwarinê twanê ser mîlakê Akrê. Ser wê yekê ku derman û kereste û tevî pêtivî di nexweşxanê de hatîne amadekirin, lê nûjdar di berhev nîne. Berî ev kêşe rû bidet li Misteşfa Gulan ku doktorê texdîrê mewcûd nîye û emeliyat di Misteşfa Gulan de nayêne kirin. Me kêşa dermanê texdîrê hebû wekî Atrocurium û teqrîben çend rojeke emeliyat çend rojeke emeliyat rast yan yek du rojeke. Fe ev mişkile me hel kir Atrocurium me peyda kir û êdî me çi mişkilê dermanê me nebûyne li Misteşfa Gulan yanî yer cemaet şên emeliyatê dixwe bikin bê bê mişkile bes Nûke holiyan Misteşfa Gulan yo bê doktorê texdîrê ye. Eva tê dîtin çûliya qatê neştergeriyane û piraniya jûrên wê vala ne. Ev sê heftîne neştergerî tê de nehatîne encamdan û rojane bi dehan welatiyên pêdivî bi neştergeriyê ed hêne zivrandin Bo dervey Akrê. Guhdar Zêbarî, NRT, li qezaya Akrê.